Guhdarên Hêvî FM dem baş, ez Xîtam Yûsif Bora me di xelekeka nû de ji koşeya Tiknoşiyan û di xeleka me ya îro de em ê biaxivin ser piyakirina bernameya li ser kompûtere yan laptoba û gelo çima carna hinek bername mirov re piya nabê. Guhdarên delal û mêvanê me yê ku îro persiva me bidê Birêz Xalid e û ji bajarê Dêrikê ye. Birêz Xalid tu ji me re behsê bikî em ho beramica çawa dineslîne ew bernamcê meselen pê flaşê em ho nika bineslîne çi ne? Taban beramij enwaî wa hene. Bernamijin hene tensîba wa gelkî xweş e, sehl e û ey mustexdim dikare bikê ji flaşê bê, ji CD-kî ji xwe re bikirê, ji mehelekî bibê. Bernamijin hene mueqetir in. Taban du nû'î beramica hene. Du nû hene ji nahiya tîcarî ve du nû hene. Nû'ek heye beramicê belaş in, mecanî ne û nû'ek heye pera ye. Nû'ê mecanî bê weke Skype ala sebîl misal Skype bernamicê Skype bernamicekî mecanî ye. Ne teleba serial number dikê, ne teleba kraka dikê, ne teleba şikî dikê. Ey mustexdimê em bidinê de ser flaşê ji xwe binasbînê. An CD-kî ji xwe bikirê binasbînê. Çima xweş e çiku bernamij xwe şirkê daye. Şirkê ev bernamij daye alemê feyda wê deverek dî de ye. Ne bernamicê difiroşê, bernamicê xwe xwe belaş didê. Ev nû'a taban weke min gotî weke Skype, weke bijme te Yahoo, weke va messengerata bi şiklekî am belaş in şirke belaş dinezilînê. Ti şetaret jêr navê, ti zanebûn jêr navê. Dimînê nû'ek dî heye nû'ekî bernamicê tîcarî ne, bernamicê firotin in, yê bifirotin in. Yanî weke bernamicê Office ala sebîl mîsal yê Microsoft Office mesela 2010 an 7 an beriya wê ev bernamicekî ne ne mecanî ye. Erê em niha mecanî em CD'yê wê mesela 25 wereqe ne û 50 wereqe ne û 100 wereqe ne bes ew xwe emeliyat ne emeliyat ne bermecî ser kirine em û bermec ser şixulî ne heta îta hed bêj însanî adî re. Yanî ew xwe tebîa xwe de newliye û kengî şirke ser ve bibêjî mumkin e nisxa te bi darbînê ji te re. Ji ber wê jî carna mesela nisxa Office Ne mneşetî. Tenşîta wê diçê. Îzin beramcê me got beramcê beramcê me mîsal serî ofîs anî ser beramcê nû yê pere pere divê yek bidê ne weke Skype e. Ev bernamej şirket çê dike û pera ser disîne divê feydekî tê de bike divê merbehekî bike flajê jî dinezilê. Ne wile mişkile ne dûr de ye tu mişkile di neqeba CD flaş de nîne di vê nehî de. Mumkin e bidarbê mumkin e ew bernamej bidarbê teleba mifta bike yanî weke tu bêjî ev te nekiriye ev bernamej ka te ji ku dê aniye û bidarbîne ji te re. Taban li vê derê mubermij Welê çi dibêyîn welê halat. Halatê taban internetê wextê mu laptopê mu ser internetê bişuxulê mu aş xwe nebê mu îdadat nadê ew nadidê yanî ew Microsoft Office mumkin e tenşîtayî herê ew ji hilûlê hene taban. Cem me hene biz cem mustexdimê adî zehmet e kar bê ilacê jê bikê. Ev new'iya beramicê yê doyê me goyê pera bil adî serial number hene erqam sirriyê hene ew hene divê mu bidexilînê heta çê bibê bi îtîbar ev برنامج ne belaş e. Taban ferq nake neqeba flash û CD û ewa de ji binî ferq niye. Ferq bêhtir bernamicê de ev şirke belaş didê wele belaş nadê. Wextê belaş bidê Tu muşkila bernamijî nîne sehl e. Lê wextê bernamij pera bê vê dê mubermic bi mubermic pêşiya me hadirînin cehizînin va beramica şerîkatê hendesî yê bermeciyane li Helebê û Şamê ew çê dikin cehizînin em CD cahiz dibin. Yani Microsoft Office tê her ji xwe re binezdînê cahiz e serial number jî ser xistine tê de. Taban ev nahiya qanûnî de tu werê dizî ye. Ev dibê dizî bes kewn mantiqek weke ma mantiqek hurûb in îtîfaqiyatê milkiyel fikriyê ew ne ne mewcûd in haliyen yanî Alem ji xwe re dibin. Bes di herî dewletnî dewletek wek dewletnê Ewropa wa çî nabê ev sîtiya ne mewcûd in û muxalefe heye û hebs tê de hene û ew tê kêr nayê. Yanî ev weke dizî ye çê nabê te vî CD ev CD em vê dê difiroşin vî new'iyê ha va esarê ha meseln CD bi 100 wereqî ye hemû beramij tê de ne ev nîne li va dewletê wek Ewropa wa ev tişt nîne. Erê ê ser vê anê min gelek CD welem dikiriyan ala esas telîm luxa û nisa çê welê. Hingî min dinezila nedinezlî. Ey ew muşkilek dî ye jî carna bernamij zanebûn jî tenzîla wêr divê. Carna bernamij cahiz e. Taban ihtimalek heye CD ne mezbût bê. Bir min bir cem yekî got ev vê hanê lilbey feqet in ema ke eno binezlîne nanezlîne. Tiştê welê hene? Carna jî tenzîla wê de bernamijin hene meşakilê we tenzîlê de hene. Ew xwe mezamê beramica dinezilin. Talama hatiye sûkê û tê firotin ez bijim lazim e binezlê yanî ne û neyê nezlandinê bin bes bêhtirî xwe meşakilê wa hene mutetelebatê wa hene mesela hinek jê sewaqatê wehmî jar divên hinek jê Sewaqa wehmî sewaqa wehmî ew jî mişkileke carna ji beramica ISO ne milefatê ISO tê. tên ew milefatê ISO talaba sewaqa wehmî dikê ew jî birnamecekî besît e mod nezin nî bes mustexdimê adî nikarê. Birnamecin weke Power ISO ne weke Nero ne weke Ultra ISO ne wa birnamece ji xwe re binezdînê sewaqek wehmî çêdibê cem ji wê sewaqa wehmî dikarî milefê ISO bihemlînê. Ew çê dibe ku karibe nikaribe dikarê herê bê mehelekî jê re bernamecê sewaqa wehmî jê re çêkê karibe wî new'ê milefa vekê. AutoCAD bi şiklekî am AutoCAD tenzîlayî zehmetî tê de hene. Nisxê AutoCAD ne hemû nezil in, paqij nezil in û zehmetî wê hene. Em û xwe jî AutoCAD mecalat nê mutexesis in. Ne her kes jê zanê divê bêhtir xwe muhendis in ew in lê dişuxulin. Tenzîla vê taban me'al îdahat îdahat neban bernamec gelkî cirayî nexweş e mueqed e. Yanî bernamecin hene mutetelebatê we gelkî zehmet in. Lê mu'zamê beramica sehl in. Mu'zamê beramica niha weke bernamecê Office, Microsoft Office 2010 niha ez dikarim ser flaşê bidime yekî taleba yek seryalî jî nekî. Kewn mubermic lê şixulîne. Em jî ke dewra me li vê dê ke mehelat, mehelatê vê derem ne mubermic in. Em çi dikin? Em çin efdel nisxe ji va bernamca digerin. Yanî Microsoft Office heye, 2010 heye, taleba seryalê dike. Heye taleba seryalê nake. Ez digerim va CD'ye CD bernamecekî paqij ez ê derêxim ser flaşê bidimê de an ser CD'ya bidimê de hez taleba tiştekî nekî. Spasiya te dikim birêz Xalid. Ser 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 şama. Guhdarên delal em gihan dawiya xeleka xwe ji koşeya teknolojiyan û heta xelekeka din ji vê koşeyê hûn bimînin di xweşiyê de.